Belê de got keçika min pênc zarokê wê hene ana jî hemle sê meh sê meha derbas bûye. Dibê gelo mêrê wê dibê gere te hemla xwe bigirî ew jî naxwaze hemla xwe bigire. Gelo sêya dibê çi? Wala bê mazeret caiz nîne hemla xwe deyne. Ne caiz. Yanî xusen sê meh qediya wî ne yanî Îmamê Xezalî dibê di ser hemlê de her ku 20 sal derbas bû mesûliyet daha girantir dibe. Tabî ku were ve çar meha ji xwe qetil e. Heta mezhebê Îmamê Şafî 42 roja de. Di hinkî gurişa dibê 42 roj de heta hedîskî heye rih dikeve bedenê. Wexta rih ket bedena sebiyê Qetil e. ji xwe qetil e. Ji ber wî heyane Yûsif Qeredawî dibê hikmetê Xweda çawa ulemayê şerîetê îxtîlaf kirine eceba 220 roj de mesela rih dikeve bedenê yan 42 roj de. Eyn wê dixtorê jî ev îxtîlaf hinkî dibên 42 diya de hinkî dibên 120 de. Ji ber wî heyî bê me'zeret piştî 42 roj qediya nikarin yanê sebiyê ew bikin bê me'zeret yani. Me'zerekî şer'î tune be ji gede. Me'zerekî şer'î nexweşîn ki hîçkî tune be yanê mesela île mesûliyet heye. Belê.